Temaşekerdoxê ma yê qedirgiranî ma bi xêr dî. Çi heyf ku nî prosesî de di erdlerzî qewimiyayî bi hezaran kesan dinyayê xo bedilnayî. Heq rama xo piro kero. Cayê înan gul û gulistan bo. Ez nî bernameyê xo de wazena tenê qala cuyê û xoverdayîşê Şêx Seîdî bikerî. Seserra vîştînî de şexsîyetanê kurdanê girîngan ra yew bêguman Şêx Seîd bî. Şêx serra 1865 de Palu de maya xo ra bî. Nameyê pîyê ci Şêx Mahmud Fevzî bî. Nameyê maya ci Guli Xanime bî. Kalikê Şêx Seîdî Şêx Alî Septî endamê baskê Xelîdîyayê terîqetê Neqşibendî bî. Goreyê tayî çimeyan Şêx Alî Septî eynî wext de halîfeyê Mewlana Xalidê Kurdi bî. Yeno nuştene ke nameyê xo yo peyên Septî bi destê Mewlana Xalidê Kurdî dîya ci. Tayî çimeyanê bînan de yeno nîşandayene ke Septî Amed de nameyê deweke bî. Şêx Alî Septî peynîya seserra des heştînî de dewa Septî ra bar kerdbî Palu. Pîyê Şêx Seîdî Şêx Mahmud Fevzî bado Palu ra bar kerdo şîyo Erzirom. Hinis de ca bîyo. Key ke Şerê Dinyayê Yewînî dest pêkerd, Erzirom bi destê artêşa Rûsi ame îşgalkerdene. Nî semedî ra keyeyê Şêx Seîdî ame Pîran. Şer ra dima oncina apey şî Hinis. Nî serran nameyê Şêx Seîdî xeylê vila bîbî. Ey Palu û Hinis de medreseyî akerdî, seydayî kerde. Mabênê şarê herême de key ke persgirî qewimîyayêne, ey ra ameyêne perskerdene. Peynîya Şerê Dinyayê Yewînî de dewleta Osmanî amê letikerdene. Neteweyanê ke binê serdestîya dewlete de ciwîyayêne, waşt çarê nuştişê xo dîyar bikerê. Nî konteksî de kurdan zî seba xoserî tayî gamî eştî. Gama girse serra 1918 de ameyî eştene. Cemîyetê Tealî Kurdistanî ronîya. Mabênê cemîyetî bi hukmatê Stenbolî de pêvînayîşê qewimîyay. Netîceya pêvînayîşan de hukmatê Tirkî otonomîya Kurdistanî şinasnabî. Labelê key ke serra 1919 de Anatolya de bi serkêşiya Mustafa Kemalî tevgera newî dest pê kerd, sarê nuştişê kurdan avûriya. Cemîyetê Tealî Kurdistanî waşt hukmatê Anqara rê otonomî bido qebûlkerdene. Îdareyê Mustafa Kemalî qetî otonomî qebûl nêkerd. Nî semedî ra Qoçgirî de xoverdayîşo çekdar ame serûber kerdene. Îdareyê Tirkî no serebût bi xezarî pelçiqna. Tetawîlê seserre o wext dest pêkerd. Hetêk ra Cemîyetê Tealî Kurdistanî têkoşîn kerdêne, hetêkê bînî ra kurdî rêxistinanê bînan ser o fikrîyayêne. Na çarçewe de nameyê Xalid Begê Cibrî xeylê balkêş o. Ey bi rastî waştêne Kurdistan de rêxistinekê awan bikero. Bi nî hawayî Dêrsim, Gimgim û şaristananê bînan ê Kurdistanî de tayî pêvînayîşî kerdî. Peynîya pêvînayîşan de hetkarîya girde girewte. Goreyê tornê Xalid Begê Cibrî Tahsîn Severî aşmanê peyênanê serra 1920 de bi destê 20 sar ofîsaranê kurdan rêxistina Azadî ronîyaye. Tayî çimeyanê bînan de yeno nuştene ke rêxistine heştê sibata 1921 de ronîyaye. Goreyê tarîxnas Martin von Bruinesenî Azadî serra 1923 de ronîya. Yanî na babete xeylê binîqaş a. Bruinesen nuseno ke merkezê Azadî Erzirom bî. Çike bajar o wext zaf avzel bî. Dewletanê sey Rusyaya Sovyete, Brîtanya uca de konsolosxaneyî akerdbî. Endamanê rêxistine waştêne ke binî dewletan têkilîyan virazê. Armancê Azadî û Serekî xoserîya Kurdistanî bî. Rêxistine de. Hîrê şexsiyetan bala antêne, Xalid Begê Cibrî, Yusuf Ziya Beg û Şêx Seîd. Goreyê xeylê çimeyan Xalid Begê Cibrî serekê Azadî bî. La seba rêxistinkerdişê bi taybetî Yusuf Ziya Begî înîsîyatîf girewtbî. Çike Yusuf Ziya Beg parlamenter bî û asaner têgêrayêne. Ronîyayîşê rêxistin ra dima tayî dînamîkan reyde têkilî ameyî viraştene. Mîsal bi Sîmko Axa û Şêx Mehmûdê Berzincî tekilî qewimîyayî. Oncîna konsolosê Erzurumê Rûsyaya Sovyetê Pavlovskî rê protokolêke bi des madeyan dîya. Azadî nê protokolî de hetkarî waşte. La çi hêf ke îdareyê Moskova eleqedar nêbî. Seba bolşewîkan îdareyê Mustafa Kemalî her tim girînger û feyde darer bî. Hamnan 1920 serrî de Kongreya Yewîneya Azadî ameyê kerdene. Şêx Seîdî zî na kongre de cayê xo girewtbî. Bêguman Şêx mîyanê şarê Kurdistanî de wayîrê cayêkê muhîmî bî. Ey seba azadîya welatî eşkayêne şarî amade bikero. Mabênê Şêx Seîdî bi Xalid Begê Cibrî de zî merdimî estbî. Cinîya Şêxî waya Xalid Begî bî. Xora Xalid Beg lacê xalika Şêx Seîdî bî. Eylula 1920 serrî de xoverdayîşê Beytuşşebabî qewimîya. Birayê Yusuf Ziya Begî Mulazim Alî Rizayî serkêşîya xoverdayîşî kerdbî. Yeno fikrîyayêne ke no xoverdayîş bi destê Azadî ame serûberkerdene. Îdareyê Anqara xoverdayîş ra tepîya vera rêxistina Azadî tedaya xo zêdinaye. Verî Yusuf Ziya Beg dima Xalid Begê Cibrî amey pêgirewtene. Bi nî hawayî îdareyê Mustafa Kemalî waşt ke rêxistine bê rayber verdo. Înan ra dima zerreyê rêxistine de mesuldarîya Şêx Seîdî zêdîyaye. Şêx mecbur mend û Serîkê Azadî girewti xo dest. Îdareyê rêxistina Azadî Plan kerdêne ke wisar 1925 de vera dewleta tirke xo ver bido. Şêx Seîd 20 hawtê kanûna 1920 serrî de pê merdimanê xo Hinis ra vecîya. Tahsîn Sever nuseno ke Şêxî nêwaştêne bi destê hukmatê tirkî bêro tepiştene. Nî semedî ra Hinis xeternak bî. Şêxî birastî hem xo pawitêne, Hem zî seba dest pêkerdişê xoverdayîşê amadekarî kerdêne. Na çarçewe de sibata 1925 de ame Pîran. Tîya de birayê xo yê bi nameyê Şêx Abdurrahîm ciwîyayêne. Leşkerê tirkî qefleyê Şêxî heta Pîran taqîb kerdbî. Çike zerreyê qefleyî de tayî tepîşteyê remayî estbî. Leşkeranê tirkan waşt ke î teslîm bibê. Şêxî tepişteyan rê vat, la tepişteyan qebûl nêkerd û des hîrêyê sibata 1925 de pê leşkeranê tirkan pêkewtiş kerd. Tayî leşkerî dirbetin bîyî û tayî zî ameyî destbendkerdene. Alozî zadi zaf lez vila bîyî. Birastî şêxî Çiyêko wînayên nêwaştêne. Lacê Şêx Seîdî Şêx Alî Riza zî na babete ser o wîna nuseno. Kurdan dest pê têgêrayîşî kerd. Dara Hênî girewt. Dima înan Celelsu, Palu û Maden girewt. Girewtîşê nî cayan xelet bî. Goreyê tayî tarîxnasan serebûtê Pîranî komployêkê îdareyê Anqara bî. Dormeyê Şêxî û şarê herême no komployêk Zêde fam nêkerd û bi kelecanî têgêra. Birayê Şêxî, Şêx Tahîr û Şêx Abdurrahîmî zî kayê hukmatê Tirkî ferq nêkerdbî. Demê kilmî de xoverdayîş Amed, Xarpet, Çewlîg û Mûş de vila bî. Çend rojî dima Dara Hênî paytaxtê dem-demî yê xoverdayîşî bî. Îdareyê Mustafa Kemalî vera têgêrayîşî Rozanê verênan tayî zehmetî antî. Seba vergirewtişê xoverdayîşî hukûmat bedilîya û herinda Alî Fethî Okyarî hîrêyê adara 1925 de Îsmet Înönü serekwezîr bî. Rozêkê dima qanûnê takrîrî sukûn virazîya. Badê cû. Dewleta tirke wareyê pêkewtişan de hêzê xo zêdinayê. Şêx Seîdî waşt bajarê Amedî bigêro binê kontrolê xo, la nêeşka. Apey vecîyayîşî dest pêkerd. Baxusus tayê êşiran ci rê hetkarîyî nêdabî. Aşma nîsana 1925 de rêxistina Azadî û Xoverdayîşî ser o tedayî zêdîyayê. Des serê nîsane de Yusuf Zîya Beg û Xalit Begê Cibrî Bedlîs de ameyî dardikerdene. Şêx Seîd zî binê taqîbê hukmatê tirkî de bî. Ey êdî têkoşîn ra bawerî nêkerdêne. Waştêne ke şero hetê Îranî. Ey û merdimê ci şîyî Gimgim. Des pancê nîsana 1925 de netîceya îxanetê Bînbaşî Qasimî de bi destê leşkerê tirkî dormeyê Pirdê Abdurrahman Paşayî de amey tepiştene. Şêx Seîdî îfadeyê xo yê mehkeme de derheqê nî serebûtî de wîna vatbî. Rayî tarî bî. Ma yewbînî vîndî kerd. Key ke ez ameya Pirdê Abdurrahman Paşayî hema şewdir nêbîbî. Uca de çiyêk ame zêrrîya mi û mi vat teslîm mebî. Leşkerê tirkî her cayê ma girewtbî. Uca de Qasim Beg resa mi. Key ke fikrê mi musa, wina vat, Şêx Efendî, nêbeno. Mi Osman Paşayî rê mektube nuşte ke va o ma rê mufrezeyek bişirawo û ma tîya de teslîm bigêro. Mi ey rê vatêne ke wa leşkeranê xo bikişo. Ey mi rê nê vatêne û ez qan kerdêne ke teslîm bibî. Şêx Seîd û 38 embazê ci seyşinê gulana 1925 de ameyê ardene Amed. Dêşinê gulane de î amey sex kerdene serdozgêriya Mehkemeya Îstîklalî. Vîst yewinê gulane de mehkeme kerdişê Şêx Seîdî û rayîr hevalenê ci dest pêkerd. Nî rocan serebûtêko bîno decdayox qewîmîyabî. Seyîd Abdulkadîr, lacê ci Seyîd Mihemed û tayî şexsîyetê kurdî 20 hewtê gulane de Amed de ameyî qetilkerdene. Tîya de ma eşkenê vacê ke senî ke vernîya çimanê Seyîd Rizayî de lacê ci Resîk Huseyîn ame qetilkerdene, vernîya çimanê Seyîd Abdulkadîrî de zî lacê ci Seyîd Mihemed kişîya. Îdareyê Mustafa Kemalî vera kurdan bi cedel û dişmenî têgêra. Mehkeme kerdişê Şêx Seîd û embazanê ci nêzdîyê mengêke dewam kerd. 20 heştê Hezîrana 1925 de Şêx Seîd tede derheqê 48 merdiman de bi bahaneya awankerdişê Kurdistanî Xoserî qerarê dardikerdişê ame girewtene. 20 newê Hezîrane de raştê da Kapî de 48 merdimî vernîya şarî de bi koyî ameyî qetilkerdene. Fermandarê tirkan û parlamenteranê Amedî dardikerdiş sey fîlmêkî temaşe kerd. Şêx Seîdî wextê dardikerdişî de wîna qisey kerdibî. Peynîya cuya min a dinya ameyî. Seba ke ez semedê şarê xo qurban bîya qetî poşman nîya. Tena tornê ma vernîya dişmenî de ma şermazer mekerê. Temaşe kerdoxê rûmetinî bernameyê ma tîya de qedîya. Keremê xo ra kanalê ma YouTube rê abone bibê, xo vîr ra mekerê. Qayîtê xo bê, Xizir şima de heval bo.